Divê ki dedê min pî min bigre min bere ser mêzel ko Sêloş li tirbê derketî neketî. Lêk derketibe ke min. Tifaqa şatiya materê. Mehmet Altınışık xelkê Ava Spî ye ser bi Cêlikana Semsûrê ve. Of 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 dinya of. Di erdhêjê de kurê xwe, bûka xwe û nêbiyeke xwe ji dest dane, bi xwe jî pênc saetan di binê kavilan de maye. Lê neqayilê mayînê ye. Her du nêbiyên xwe ku êdî sêwî û êtîm in, şandine balqîza xwe ya li Qeyseriyê. Ew her roj lê digerin û dibêjin kalo were ba me. Lê kalo her roj bi çavên girî li ser kavilan digere de yek wî şiyar bike. Jê re bêje kalo rabe xevn bû. Lê ne şev li kaloyê 70 salî bi dawî tên ne jî ew mêrata xevnereşka. Em şeş kulfatinê, sê torin, êk bûka êk lawika, êk jî ez im. Em şeş merinê. Ez li odê pêşî radimadîm. Êk bûka êk lawika êk torin e. Sê merine. Tornê di? Tornê di emrê xwe şir min taze şandine Kayseriye. Ma dik xwe li wir e. Ev jî li wî derê öğretmene görevliye. Vê hot kurik lê neqetî mir çûn. Ama taze şile birin hele. Em beklemiştik hele xwe dünç. Li vî gundî 80 xanî hebûne û 45ê wan rûxiyane. Ên mayî jî nîvê wan li benda xirakirinê ne. Li gund 11 kes mirine û pirê din jî birîndar in. Heta sê rojan kes bi hewara wan ve neçûye, di nava berfê de sê rojan meyît û birîndar li erdê mane. Sê rojan nan şil dikirine, şekir lê dikirine û bi devê zaran de berdidane. Gundî bûne weke gur di ser re baz dabe. Merê me qa daha yekê mirin. Ênha hem li hêlekê sar e, berf jî di erdê ye û di konan de hûn çawa dikin ne sar e? Me çir kir û me ponên min hiş xoniyo de hew memnûn dikir û vij dihelon dikir şekir didoy heta ki rê vewûn. Kevir jî bi ser gund de tên ser Kevir ji ser gund de têne ki boran were lê têne ki berf biwere çixê tê. Li gundê Recew û Bîstika jî rewş cuda nîne. Sewal û qezenca xelkê di binê kavilan de dest û piyên wan lê hatine girêdan. Walla pazî bi hinde işte mila jî kiçing derketiye û xwedê derxistê yanê zaten enqazî pê çavana pazî tê de û bi zor em filtînê vira û xanê zaten hat. Zaten ma kavçik li bi hin dernêxistiye ma re ki çi were ew lazim e yanê. Gi lazim e yanê. Ev gundana û bi dehan gundên din li vê şopê hîna jî rengê erdhêjê li çiya û geliyan diyar e. Tevê wan bê xanî, bê erd û bê çare mane. Erdhêj çû lê ya ku neçe dabû dû. Tofana ku rabûyî helbet li gelek bajaran gelekî war û gund xira kirin lê li vî gundî tevî êşek û heyî Xetere jî berdewam dike her çiqasî erdhêj bi dawî hatibe jî xetereya hatina zinar û latan bi ser xaniyan de hîna jî berdewam dike. Rewîn Stêrk, Rûdaw, Semsûr.